Ez careke din dixwazim ser mesele Îran û Tirkiye bisekinim. Ji ber ku te jî bal kişand pir girîng e. Têkiliya we bi Amerîka jî heye. Hûn bi wan re danûstandinê dikin. Gelo rêveberên Amerîkî nêzîkbûna Tirkiye û Îranê çawa dibînin? Rêveberiya Trump Îran yek ji xeteriyên gefeyên herî mezin dibîne û Tirkiye ji aliyekî endama NATO ye. Yani ew nêzîkbûna wan li gor danûstandina ve bi Amerîkî re çawa tê dîtin? Kekê Robîn min got niha piştî 100 salê Sykes Picot dîzaynkirineke nû ji Rojhilata Navîn re çê dibe. Li gorî wê dîzaynkirina nû ev hêzên sereke çi Amerîka çi Rûsya hinek dewletên iqlîmî jî dixwazin bi behreke mezin di wê kaka Rojhilata Navîn ango min got ji Sûrî dest pê dike û li derdora tevayî deverê berfireh dibe. Hemû tehalfatê ku niha hene tehalfatên demkî ne ew tehalfatê ku emrê wa bi dehê sala ye têne guhartin. Di demekê de wexta ku pirsgirêk di nav Rûsa û Tirka de hebû hingî Rûsa rojane ji me re digot xetera herî mezin ser Bakurê Sûrî û ser Sûrî dewleta Tirk e digotin ji me re jî digotin ji rejîmê re jî digotin. Digotin va Tirk wê bi navê muwaciha tîrorê wê destê xwe bavêjin ser wê destê xwe dirêjî Ezaz bikin, Cerablis bikin, wê destê xwe dirêjî Babê bikin, wê herin Reqa, ji Reqa wê herin Dêrezorê, ji Dêrezorê wê herin sînorê Iraqê bi navê muwaciha tîrorê û tevaye dinya wê alîkariyê bi wan bike. Ji bo lo ji me re jî digot, ji rejîmê jî digot, digot heke Tirk ev plannama wa bi ser bikeve, Ji bo rejîma Sûrî jî ne baş e, ji bo Kurda jî ne baş e û digot ji bo me jî wek Rûs jî ne baş e. Û me dît piştî hikûmeta AKP'ê siyaseta xwe guhert û dest bi tenazulata kir û me dît Heleb teslîmî rejîmê kir, dev ji muxalefeta Sûrî berda. Rûsya ne bes helwesta xwe guhert, Ne bi erênîkirina Rûsya derbasî Sûrî bûn û beşekî mezin jê dagir kirin, bi alîkariya Rûsya derbas bûn. Ez tiştê ku dixwazim bêjim çi Amerîkan û çi Rûs ne ji bo xatirê çavê me hatine, her yekê berjewendiyê we heye, li gorî berjewendiyê xwe kar û xebata xwe dikin. Em jî li gor berjewendiyê me wek Kurd, wek pêkhatiyên Bakurê Sûrî ew jî li gorî berjewendiyê xwe û bi taybet em wek Tevgera Civaka Demokratîk tev demê di destpêka vê şoreşê de ji bo careke dî dîrok xwe dubare neke me îrade xwe teslîmê kesî nekir. Ne hêzek herêmî û ne hêzek navdewletî. Yanî di hemal demê de elaqat û tensîqa me bi Amerîkana re bi koalasyonê re di asteke mezin de ye. Wilo jî li deverê ku niha Rûs tê de ne çi li Heleba çi li Efrînê wilo jî ew jî pêwendî û têkiliyê me bi wan hene û têkiliya me bi hemû dewletên eleqedar bi pirsgirêka Sûrî re hene. Ji xwe wek got anî ziman îdara Trump a nû yek ji ji tiştên wê bingehî du tişt muwaciha tîrorê bû û muwaciha ferhebûna Êranê bû û ser vê esasî hewldanê xwe kirin û diriya wa hêzên leşkerî ê li başûrê Sûrî xwestin di ew xeta sînor nav Sûrî û Iraq û Urdun de wênakê bixin bin destê xwe de mixabin ew hêzê ku îhtîmal ser dikin hêzên zeîf bûn nikarîbûn erdê bigirin û diriya diriya azmanan de nikarin erdê bigirin rejîm û Rûs karîbûn derbasî xwe bigihînin sînor û niha ew berê xwe didin Dêrezorê. Ez tiştê ku ez dixwazim bêjim çi Amerîkan û çi Rûs berjewendiyê we hene li gor berjewendiyê xwe dikin, em jî li gor berjewendiyê xwe dikin. Ji xwe em ji we re dibêjin, em dibêjin yanî hewldanê Îranê çi ye û hewldanê Tirkî çi ye û tu zanî pê Tirkî û giringiya Tirkî ji bo xatirê NATO ji bo xatirê Amerîkan e. Tirkî wek dewlet Lê tu zanî Recep Tayyip Erdogan û siyasetê wî jî hew tê qebûlkirin tu dera. Ewa ku sifir pirsgirêk bû bi her kesî re niha bûa 100% pirsgirêk bi her kesî re. Ji Ewropa dest pê bike û tu diçê Amerîkana û ji Misrê û dewletê Xelîc dest pê bike destê wê di her tiştî de heye. Yanî ji wa re jî bûye pirsgirêk Recep Tayyip Erdogan. Tiştê ku em esas digirin di va guhertinê ku çê dibin kekê Robîn em ew projeyê me ye ku ro bi ro cihê xwe de ser erdê digirin ro bi ro rayê xwe di erdê de kûr dikin ew pêwendî û eleqat nav pêkhatiyên Bakurê Sûrî û ne ew tenê em tişteke dî jî esas digirin em esas digirin ewa ku min got garantiya ev destkeftiyê ku têne qizinckirin girêdayê yanî avakirina Sûrîk nû ji ber muxalefet nîne ji ber muxalefet zeîf e ji ber muxalefet bê îrade em bînin Wek berpirsiyar, wek erkê me ye em pêşengiya guhertinê di hemû di hundirê tevayê Sûrî de bikin. Ew bû sedemê îlana Meclisa Sûrî a Demokratîk a ku diriya wê re. Û bi têkilî û pêwendiya bi di nav wa tevgerên siyasî ê demokratîk di hundirê Sûrî de nûnerê mukewinate bi hevdû re em karibin waciha va îstihqaqatê dîrokî bikin. Em dibêjin tiştê ku heta niha hatiye avakirin em bûne reqemek giranbiha di muadela siyasî Sûrî û mentiqê de em bêjin ti prosesa siyasî çênabe te pirsa te pirsa hewldanê Tirkî û Êranê kir. Tiştekî dî jî heye gelekî giring e kekê Robîn. 3% ji coğrafya Sûrî di bin destê me de ye. Me karîbû em tenê bû maciha tîrorê bikin. Niha paytexta DAIŞ niha di aliyê leşkerî de tune bûye. Nîqaşat çêdibin, komcivîn çêdibin ji bo xatirê çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Platforma Rûsya dixwazin, platforma Qahîra dixwazin, Desteya Bilind a Giftûgoyê dixwazin, îctîmaat, civîn li Riyad çêdibin û Kurd tê tune ne. Kurd Kurd di platforma Mosko de jî hebûn û ser asta rêveberiya xweser tê de bû. Kurd dor derdora 25 heta seh kesayetî ji Rojavayê Kurdistanê tevlî platforma Başe başe di vir de kemahiye Kurda tune gelo li Washington jî tê gotin ku Kurdê Rojava şerekê pir mezin kiriye lê taybetî Herêma Kurdistanê Iraqê piştgirî nedaye û a niha jî Herêma Kurdistanê referandum pêk tîne serî de Amerîka Gelek hêzên cîhanê piştgirî nadin. Yanî Kurd ew destketinên ku te gava din behs kir nikarin biparêzin. Gelo hinek xeletiye kemahiye Kurdan jî tune ye li ser referanduma Herêma Kurdistanê û ji bo parastina ku destketiyên li Sûriye, Bakurê Sûriye û li Rojava taybetî gerek e yanî hûn hazir in ku li hev werin bi Hewlêrê re li hev werin em bêjin plat eniyekê hevbeş ava bikin, helwestekê hevbeş derxin. Ev tiştê got dibêje rast e, ji xwe kêmeya Kurda û tevgerên wê siyasî heye û niha em ê bi berfireh em ê vê mijarê nîqaş bikin. Ji bîr neke dijminê me jî pir xurt e. Muxalefeta Sûrî bi tevayî di bin bê îrade ye, di bin bendewra dewleta Tirk de ye. Dewleta Tirk di destpêka vê şoreşê her astengiya li pêşiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê derdixê. Siyaseta xwe bi tevayî guhart, dev ji muxalefeta Sûrî tev dev ji tevayê projeyê xwe ji bo pêşeroja Sûrî dev jê berdaye, bes ji bo xatirê dijîtiya Kurd û gelê Kurd bike wekî dîtir tu zanî pê dewletin dagirker û bandora wan nake û pêwîstiya wan nake çi Êran bê çi Tirkî bê çi rejîma Beşar el Esed bê û dewletin mezin in xwedî îmkan in xwedî berjewendî ne û berjewendiyê va dewletin xwedî biryar bi wan ve girêdayî ne barê me pir giran e barê me pir giran e barekî Newlo sivika. Yanî heta niha çiqa beşên muxalefeta Sûrî hene ê hundir û ê derve, helwesta wan ji bo Kurda ji rejîma ji Beşar el Esed ne baştir e. Yanî belkî di cihê de jê pîstir e jî. Barê me gelekî giran e. Ji bo wilo em dibêjin yanî pêwist e di vê dema dîrokî de ji vî çend sê goj me re hatî. Bi rastî çiqa xeteriya DAIŞ ser Kurda û Kurdistanê û qetliama ku li Kobanê çêbûyî, ew firman û qeyrana ku li ser gelê me yê Kurd Êzidî li Şingalê, lê wekî dî ji DAIŞ bo bûye firsetek. Ji ber DAIŞ bere kê alîkarî pê re kiribê, bere kê ew destek kiribê, bere kê ew bi kar anîbê, DAIŞ gihayê wê astê niha xeterek mezin e ser tevaya mirovahiyê. Bi tenê Kurda karîbû muwaceha bikin. Ev ji bo me jî ew jî firsetek e. Ji bo wilo em dibêjin yanî heta niha wek kenekê ev hewldanê ku em dikin ji bo damezrandina Kongreyê Netewî yê Kurdistanî em dibînin heta berjewendiyê partîtî jî niha xeyrî berjewendiyê miletê me ji xwe em dibînin di vê rewşa dîrokî de di vê çend sê gojmera hatî de û careke dî dubare nebe gereke her partiyek siyasî berjewendiyê xwe li alîkî bihêlê, berjewendiyê miletê xwe wê esas bigirin lê em wek kenekê dibînin heta berjewendiyê partîtî jî niha bi damezrandina Kongreyê Netewî Kurdistanî ye. Ez ê mînakekê bênim ew mijara referendomê a got anî ziman. Referendom ji xwe dizanê ew projeyê birêz Berzanî bû û bêhtir jî projeyê partiya wî bû. Partiya Demokrata Kurd Kurdistanê li Iraqê ew projeyê wa bû û tu dipê zanê elaqat û pêwendiyê hikûmeta herêm û û birêz Berzanî bi hikûmeta AKP û carê jî wexta ku diçû Enqera pêşwaziya wê dikirin wek serokkomarekî û ala Başûrê Kurdistanê li pey wî didanîn û bi deha bi dehê cara Rayedarên Tirkiyê digot em ne dijî Kurda û mafê Kurda ne, em dijî PYD û pkk ne. Lê wexta ku elana referendomê kirin ew referendoma ku projeyê Berzanî bû, ê ku herî dijminatiya wê kir kî bû? Dîsa hikûmeta AKP'ê bû û hikûmeta Tirkî bû. Heta wek berjewendiyê partîtî jî heta ew mihwerê ku birêz Berzanî xwe dît beşek jî ew mihwerê ê îqlîmî, ê herêmî, ê Tirkî û Qeter û Siûdiyê heta ew ew mihwer jî niha tê helwişandin. Ji bo wilo ez dibêjim. Wek berjewendiyê partîtî jî, wek berjewendiyê miletê me, wek ev çend sê dîrokê ku hatî, em hema em xwedî derkevin li xwina bi hezara şehîda ku jiyana xwe ji dest dan ji bo xatirê rûmeta gelê Kurd. Tu zanê pkk Robîn di berxwedana Kobanê de bi seda ji xortê me ê Kurd ji bakur, ji başûr, ji rojhilat xwe li sînora dan, hineka ji wana kê mistek av jî nebixwar. Jiyana xwe ji dest dan ji bo xatirê rûmeta gelê Kurd, ji bo xwedî derketin li xwina wa şehîda jî, ji bo xatirê pêşeroja Kurd sedsala 21 dê. Bi rastî ez dubare dikim ev firset û çend sêguhatî di dîrokê de berê nehatiye jî û careke dî dubare nebe gereka her yekê li gorî wênakê biryara xwe bide û em dibêjin, em dibêjin ji xwe ew şêra ku hatî bidarxistin Yanî tevayî partiyên siyasî li her çar parçeyê Kurdistanê û li derva tê de amade bûn. Ê ku tê de amade nebû partiya PDK'ê bû. Em hêvî dikin û em ê hewldanê xwe bikin heta deqîqa talî wek kenekê ku ev kongreyê netewî ê ku em bi hêvî dikin ku di sala 2017 de bê bidarxistin Her kes cihê xwe tê de bînê û bi taybet sê partiyên esasî hene, sê menzûmê siyasî kurdî hene, a pkk û KCK û a Yekîtî û a Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq. Em ê hewldanê xwe bikin heta telî hemû cihê xwe di vê yekîtiya netewî de bigirin. Bi rastî ji bo me ew yanî dema hebûnê û tunebûnê ye. Baş e, baş e Kek Abdulkerîm. Gelek spasî dikim. Ez dixwazim zêde bikim ku Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê jî piştgirî dide referandumê. Lê gotina te hate fehmkirin. Gelek spasî te dikim ku tu li gel Kurdvîzyon û Dengê Amerîka bûyî. Pir spas. Spas xweş silav û rêz Kak Robîn. Gelek memnûn im.